Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Ez ê îro ji vê pirtûkê çend rûpela ji we re bixwînim. Navê pirtûka me Dema Çûyînê ye. Ev pirtûka me çaremîn e û çend meh berî vê ya çap bû. Naveroka pirtûkê ji bîrewariyan pêk tê. Payîz e gorî can, li min payîz e. Xweza kirasê xwe diguhere, quling diçin eberiyê. Dara emrê min pela diweşîne êdî. Şev serweriya xwe êlam dike. Tav êdî nema dide hewşa zîndanê. Sirra sibê kalbûna min dipistîne guhê min. Êşa çongê min ji sala par bêtir diziqitîne. Baye dibêje hevalek bi fesala pisporê her tiştî. Nizanim gelo bayê kerasî ye yan bayê bêkesî ye. Bala te jî dikişîne ne wisa? Em çiqas tişta dizanin ku qet kêrî me nayên. Lê balkêş e em dermanê derdê xwe nizanin. Ji ber vê ye ku birînê me tu car qalik nagirin. Qerçûmekeke din jî li qerçûmekî eniya min zêde dibe. Mala wê ava. Payîz bi destevala nehatiye serdana min. Êdî dev ji jimara wan berdidim. Hinekî bi derengî be jî pê dihesim ku qerçûmekê me jî mîna derd û kulê me tim bi meniyan in. Hûn çiqasî bi wan de bikevin ew bêtir zêde dibin. Kevirê gurçika min î çepê bi dan û dirdan min li hebûna xwe dihesîne. Hincetekê digerim ji bo ku hin tiştan ji bîra bikim. Di vê lêgerê de çiqas tiştan tişt têne bîra min ku min zû de ji bîra kiribûn. Ka îca çi tune nava wê komê de? Henek, yarî, ken, bextewarî, hespê me yî kumeyt, seyê me yî guro, çavê keçika cînar yên ku pê agir bere dilê xorta dida, Kelecana hilgêra koçerên deşta Rewanê û gelek tiştên din. Mîna ku hatibin agirekî bi bayê bezê tên û diçin. Diyar e ku li cem min xerîbiyê dikin. Bi tûrê parsa emrê çûyî bîreweriyên xwe didim hev. Gilî û gazinên binê bêjinga bextê xwe yî di kêvir de mîna diranên heftsaliyê davêjin pişta paşûra felekê. Şûnê ji bo berada hespê xwe meydanekê jê dixwazim, nade. Di nava kefa destê xwe de demê digirim, mîna ku bi bendê hebûna xwe bigirim. Destê min winda dibe di nava heysebeysa rojê û bêmikaniya şevê de. Bi gera koran bi destekî digerim, da ku xwe pê bigirim û bi aqûbeta çûyiyan neçim. Lê mixabin li van dera dest tune nin. Xeyalên pêknehatî li hafa sêngên min î birîndar dibin qûçên nava zeviyan. Ji der û dinê bêhna kovaniyê tê. Kovaniya merivxur tewişiye goştê canê me. Heya ku ruh li ber me hebe wê tim li der û dora me be. Meriv dibişkin li qontara dîwarên hewşên tarî. Ji dev û pozê wan keser û merez davê. Li van deran ji zû va ye ku keser û merez şûna emrê Xwedê kar dikin. Bi tayê tatêla mayîna piştî te ya li vî alî dikevim ku Xwedê neyne serê bavkuştiyê bavê min jî. Hedûr li min diherime. Postê min û kirasê min li hevdu dibin edû. Keta sola min e çepê mîna ku min bavê wê kuştibe bi hemû henga xwe li lingê min dixe. Dixwazim pencereyekê li dilê xwe vekim. Lê riya derê wî nizanim. Bi axînekê bendê pişta min di heft ciya de diqete. Derdayîn û axîna xwe rûberî hev dikim. Ka îca were binêre axîna min çiqasî piçûk dimîne. Ev çendî çend dem in ku li ser sêla sor im. Bavtiya min ya kêm û kulek ji poşmaniyê xwe yên derengmayî pêtiyên çêdike û bi wan agirê sêla min gur dike. Hestê min li ber dîwarê kelaya kul û derdan sêwî mane. Sirra min ji nava min şikestiye û stiyê min li ser te de xwar e. Xewn û xeyalên xeyîdî bi yeko yeko ji warê hêviyê min bar dikin. Gumanên nesîtirî azwêriyên hezkirinê ji qanoşka dilê min neban dikin. Ma îca qabila ke piştî te dîdara dîdara te ya tîtal siya ruhberekî bikeve ser spîka çavê min. Hemî vebijêrkên bê te ji tûrê siberoja xwe derdixim. Tevan bi yeko yeko divirvirînim û davêjim binê bîra li rexa riya te. Paşê destê xwe ji toz û xumara wan dadiweşînim. Bi destê ji şaşî û xeletiyan şûştî ji te lava dikim, ji bo ku tu min bibaxşînî. Êdî li aliyê min ne tese ye û ne jî tiştek. Tenê tu heyî û yek jî çiyayên welatê min. Her êvarên mala Xwedê berî ku bi qesta razanê bikevim nava nivînan, wêneyekî te yê ku te û çiyayê Gilîdaxê di nava heman perwazê de nîşan dide dikim bin balgiyê xwe da ku hûn bi hev re werin xewna min. Payîz e gorî can, li van deran payîz e. Payîzeke ji hemî wan payîzan xerabtir ku me dîtin û borandin. Mîna ku payîza dawiyê be, bi bêminetî û gir û fire davêje ber û pê de diçe. Ne li ber xwe dinêre û ne jî pişt xwe. Ma îca ketiye heyrê bê ka kê bi ber bayê wê çûye û kê ketiye erdê. De bila ew her ya xwe bike û ez jî jê para xwe hildim. Ji payîzeke ji hemî payîza xerabtir pareke çawa bimîne êdî. Bişkokên xemê li ser deriyê demê de pevdixim. Dem destê xwe giran digire. Şev êdî nema derî li sibeyan vedike. Mîna serwerên serdemê tenê ya xwe dike. Bêyî ku guh bidin der û dinê, hemû dem û dewranan li ser navê xwe tapû û koçan dikin. Êdî girtin û berdana vê dinê tenê di destê wan de ye. Ez li ser ranza xwe me. Na, Ne ji bo razanê, ji ber ku karekî bê kirinê nehate bîra min. Niha li ser ranzê me û min mesafeyeke ji vir heya mala Xwedê kiriye navbera xwe û dinê. Bi tiliyên mirazên xwe yên di çavandamayî dijmirim. Yek, du, du, çar û heft û deh. Û tiliyê min têrê nakin. Ji hevalê li rexa xwe Tiliyê wîn deyn dixwazim, nade. Dibêje ji min re lazim in, ez pê girê xwe dixwirînim. Ez berê xwe vedigerînim, lê ew guh nade berê min. Li pela guhê min re dibêje, heke bi te divê ez dikarim yên lingê xwe bidim te. Ji ber ku ez niha ciyekê de naçim, ewa niha betevalan in kêrî min nayên. Ez ji daxwaza xwe poşman dibim. Lê poşmaniya xwe nîşanî wî nadim. Ne tenê ji hevalê xwe, poşmaniya xwe ji xwe jî vedişêrim. Lewra poşmanî li vir qedexe ye. Ji xwe tiştekî bêmizêc e jî. Divê meriv rû nede wê. Belê, rast e. Bi rengê cur be cur be jî li cem her kesî peyda dibe. Lê tu kes jê hez nake. Paşê bi hêviya dîtina bîreweriyeke bextewar heya zarokatiya xwe diçim. Zarokatiya min ya xeyîdî derî li min venake. Diyar e poşman e ku bîye para min. Li nava min li ciyekî nepenî volkanek diteqe. Bi ber û av û agirê xwe diçim. Bê hewarî û bê gazî. Na na. Ne li benda xelaskirinê me. Ma îca ez ê ji kê yan jî çi xelas bim? Volkan ez, av ez, agir ez bi xwe me. Bi guhên keran eşqerê didim tenêtiya xwe. Ev têra wê nake. Xwe jê re dikim erd û xwelî. Dîsa qîma xwe pê nake. Ji bo ku tenêtiya min a emirpûç bi sebra xwe pê bîne, ji xwe yekî din jî çêdikim. Ew û tenêtiya min bi destê hev digirin pişta xwe didin min û diçin. Ez dîsa dimînim tik û tenê bi serê xwe. Bêzariyên bêbecaliyê li min col dibin ûsa li min dikin ku kûçik nan ji destê min nagirin. Xerîbî bi destên kirîbî li keviya dilê min hêlîna xwe lê dike. Di ber xwe de dibêjim, Riya welatê min li kî alî bû gelo? Dem baş.